Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê di derbarê kurmanc û zazan de di van salên davî de nîqaşek cuda di rojevê de germ bûye. Başek siyasetmedarên Kurdên Zaza sala 2017 partiyek bi navê Partiya Gel ya Zaza damezrandin. Partiyê niha navê xwe guheriye kiriye Partiya Dema Demokrasiyê û serokê partiyê dibêje em Zaza ne Kurdin, em miletekî cuda ne û zimanê me jî ne Kurdî ye. Zazaların farklı dili ve kültürü ve tarihinin yaşamasından Parastina çand û ziman û hebûna zazayên zirarê neda ti kesî. Lazim e em baş bibînin ku dîroknan jî dibêjin zaza gelekî cuda ye. Zimanê wan cuda ye, dîroka wan cuda ye. Rast em hemû gelên arîne û birayên hevîn û gelê zaza heta niha neyarîtiya çi gelekî din nekiriye. Aryan halklarız hepimiz, kardeş halklarız. Buralarda komşu olarak yaşadık. Zazalar hiçbir komşusuna da kötülüğü yok tarihte. Li ser gotinên serokê Partiya Gel ya Zaza, Kurdên Zaza bi xwe jî bûne du beş. Hindek ji wan dibêjin em tenê Zaza ne, hindek dibêjin em Kurdên Zaza ne. Brahma kurmancı mı? Yani zazaki wiki koluk kurmancı. Zazayım. Milletime dersimi Zaza olarak zonumu. Herçend li ser vê mijarê zêde berhemên nivîskî û lêkolînên li berdest nebin jî lê di van salên davî de mijarê bala lêkolîner û akademîsyenan jî kişandiye. Yek ji van lêkolîneran jî ku bi xwe jî Zaza ye dibêje rast e ku em Zaza ne kurmancin lê em bê şik û şibhe Kurdin. Aslında mesele tane mesela Raşa, Zaza kurmuş ni kurmuş ama Zaza Kürt. Yani ne tane Zaza mavaş Kürt, Zaza işte gerek mesela kurmuş, Goran, Soran, Havramon mesela bana işken bek mesela nomad bek ziyad. Ama mesela tevada mesela maz Zaza Q ser kurmuş ki kısakin yani gerek ama en ifade kana bivajin. Zaza kurmuş ni Raşa var. Kurmuş Zaza ni ama kurmuş Zaza pya Kürt diyor aslında. Mesela çada. Di dîroka Bakurê Kurdistanê de du şoreşên mezin bi serokatiya Kurdên Zaza hatine meşandin. Serokê Serhildana sala 1925 Şeyx Saîd Efendiyê Pîranê û serokê Serhildana sala 1938 Seyid Rizayê Dêrsimî Zaza bûn. Herçend de çi amar û datayên fermî nebin jî li belê têgotin û texmîn kirin ku hejmara Kurdên Zaza li Bakurê Kurdistanê derdora 3 milyonan e. Piraniya van jî li bajarê Dêrsimê, Amedê û Çevligê dijîn. Her wiha li bajarê Ezirgan, Erzurum, Sêvaz û Mûşê jî gundên Kurdên Zaza hene. Şewket Herkî, Rûdaw, Enqera.